Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu. Roja Duşembe Parlamentoya Türkiye Bütçeya Wezareta Derve gotu beşkir. Wezîrê Derveyê Türkiye Mevlüt Çavuşoğlu besa hewlên Türkiye bu normalkirina peywendiyên li gel Sûriyê kir û got ew bi ti awayê mana PKK û PYD li başûr û Rojavayê Kurdistanê qebûl nakin. Gördüğünüz gibi küresel meselelerden PKK, PYD, YPG'nin Emre nadin PKK, PYD û YPG li Sûriye û Iraqê bimînin. Vî warî de kî çi dibêje bila bibêje. Li Sûriye demeke biriya istixbaratê li gel rejîmê hevdîtinan dikin. Eger rejîm lojîkî tev bigere, di mijarên rûbirûbûna terorê, proseya siyasî vegera Sûriyan de em amade ne bi hev re kar bikin. Em heman siyasetê li Iraqê jî peyrev dikin. Hem li gel Bexda û hem li gel Hewlêrê berdewam bi bîr dixin. Got di mijara rûbirûbûna terorê de em dixwazin bi hev re kar bikin. Parlamenterên HDP rexne li gotara wezîrê derve girtin. Siyaseta derveya Türkiye wek siyaseteke neserkeftî binav kirin û bi dijminatiya Kurdan tuhmetbar kirin. Düşünün ki Türkiye'nin açıktan Bînin berçavên xwe, Esedek heye ku eşkerel beraber daxwaza Tirkiye bo hevdîtinê guhê xwe girtiye. Li gel Esed ku hikûmet wî weke kujerê 500,000 kesan binav dike, eger peywendî bêne normalkirin, tişta destpêkê bixin bazarê bo firotinê artêşa Sûriye azad û opozisyona Sûriyeyê. Erdogan ku nikarî nimêja înê li mizgefta Emawî bike bi teşwîqkirina Rûsyayê dixwaze li gel Esed bi hev re nimêja miriyan li ser Kurdan bikin. Rojava bo ser Tirkiye ne gefe. Gefe herî mezin a asayişê bo ser gelan li Rojava lojîka nihaya hikûmeta komara Tirkiye ye. Sayın Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu. Çavuşoğlu bi rexneyan bersiva HDP da û îdia kir ku li gor wan PKK û Kurd ji hev cuda ne. PKK ile Kürtler arasında bir ayrım yapıyoruz. Em cudahiyê dixin bera PKK Kurdan de. Bawer bikin gotinên we awayê ku hûn tînin ziman digihê. Astekê ku PKK û Kurdan dikin yek. Propagandayeke wiha dikin ku qaş û Tirk êrişê dibin ser Kurdan û wêran dikin. Ji me dipirsin Kurdan êrîş Stenbolê kirine? Em dibêjin na. Dibêjin PKK YPG kiriye. Hikûmeta AKP demekê pêşwazî li berpirsên bilind ên PYD li Tirkiye kir. Dest bi proseya aştiyê kir, şandên danûstandinê çûn İmralî û Qendîlê, lê di 2015 de prose hat ji nav birin. Türkiye bi hinceta parastina asayişa sinûran ji gefa terorê li nav axa Başûr û Rojavayê Kurdistanê operasyonan bi pey operasyonê de radigihîne.